Rewendeke mezin ya Kurdî li Siûdiyê heye. Ji her çar beşên Kurdistanê Kurd li Siûdiyê dimînin. Hinek ji wan li dibistanan û li zanîngehan dersan didin, hinek kar dikin, hinek jî karsaz in. Li wir Kurd hinekî ji siyasetê dûr bi çalakiyên din yên cuda cuda radibin, çalakiyên kulturî weke nimûne. Di vê konferansa dawî ya diaspora Kurdî de ku li Hewlêrê bi rê ve çû, ji Siûdiyê jî nûnerên Kurdan beşdar bûn. Êdî ew jî weke beşek ji diaspora Kurdî di nava wê xebatê de cih digirin. Doktor Şukrî Hesen Îbrahîm Serokê Rewenda Kurd li Siûdiyê ku nêzîkî 40 sal in li Siûdiyê dimîne îro li stûdyo mîvanê min e. Doktor Wey tu sax bê û Xwedê xêrê bidê te û rehmel dê û bavê te û her hûn sax bin. Xwedê ji te razî bê. Hûn serfiraz bin. sal min got ne? 40. Belê walla rast e. Min kêm negot? Na. 40 sal. Çi salê derketî doktor? Sala 1983. 83. Erê walla. Dî bû. Erê. Hemû bêje bû 40 sal. Min hez kir destpêkê bizanibim hejmara Kurdan li Siûdiyê çi qas e doktor? Xwedê ê got yanî me bwara gihand kirine zêdeyî 2000 e 2500 hene. Aha. Belê. Li hemû Siûdiyê. Li hemû Siûdiyê. Û caliya me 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 weke gotî cihakî Siûdiyê nehişt û neçûnê û me û kêf û eşq hatine caliyê erê wela. Û li ser hemû Kurdan geriyan? Em ser hemû Kurdan geriyan. Kurd me yanî ji her şankara ê ku hebûn em çûne cem wan. Erê wela. Bêhtir Kurdî li wê derê min behsa hinek tiştan kir. Kurd ji bo çi li Siûdiyê ne? Bi çi re mijûl dibin li wir? Xwedê Kurdê li Siûdiyê timam çûne şixul, ji xwe re dişixulin. Erê wela. Kurdê Siûdiyê şixul dikin. Ê umal in, ê ustaz in, ê doktor in, ê her yek di mecala xwe de ji xwe re dişixulin. Elha baş. Baş e. Meselen li wê derê hûn ji Kurdistanê dûr. Belê. We çawa hûn çawa agadarî rewşa Kurdistanê dibin? Bi rastî ev cem me gelekî muhim e. Û caliya caliya xwe roja me çêkiriye ev tiştkî esasiyê li cem me em xaseten Kurdistana Iraqê li cem me destpêkê de ye. Û rojkê ji roja em jê nevebûne û em daîmen pê re mutewasıl in. Û em gelekî spasiya serokê xwe Mesûd dikin Xwedê emrî ji me re dirêj kê û her muntasir bê înşeallah. Yanî kongirek li vî welatî çê nebûye illa ez xwestime. Ebeden. Ser çi mistewayî bê illa ez xwestime wî kongirî û ez hatime û me kulê xwe ji war gotine û tişta me ji vir jî berî me ji miletê xwe re gotiye û me vêce bi Xwedê quweta me heyî Bi vî reîsê hêja. Hûn li wir quwet in doktor. Li Siûdî Kurd yanî Kurd lobiyeke baş e. Yanî dikare dengê Kurdistanê bigihîne raya giştî ya Siûdî. Bi Xwedê kak Dilbixwîn tecribe me re borîn. Hicra milyonî gol vê dirê çêbûyî. Miletê me li vê dê gelkî şepirze bû. Û sê kembê wa li Kurdistana Tirkî jî vekirin. Yek li Mûşê, yek li Diyarbekirê, yek li Wanê. Xwedê ez gihame Siûdiye û xaseten di riya Rabîtat el Alem el Îslamî re. Camê re gelekî guhê xwe didine me. Şêx Abdullah Turkî û Şêx Abdullah Muslih Xwedê wa qewîn kê. Rasen Şêx Abdullah Muslih bi şexsê xwe dat hêla me û licnek me çêkir û cewazê Siûdî ji me re çêkirin. Em çûne Stenbolê. Bi cewazî Siûdî. Erê walla. Ji Stenbolê em bi tirmbêlê çûne, du xortê Kurdê Tirka bi me re bûn, em wan mueskera gerandine. Ew muesker jî taban evê me bi xwe re birî me ji war got ino miletê me şepirzê ye li wê dê û gelkî ew daî wan nexweş in, li gor melûmatê min zarokê wa bê xwendin in. Elhemdulillah tişta ku em pê çûyî me tev pêk anî. Aha. Ebed. Û heta li Wanê li ehlê Wanê jî li wê dê daw li me kirin ino camiatê wan nînin ew walla soza camiakê jî dane me ez dibêjim ew camia li Dihokê vekirin. Li Dihokê. Arê walla. Doktor pêwendiyên Kurdan li gel malbata Şah hene yan jî kesên derdora malbata Şah nas dikin Kurdan ew? Gelekî Kurdan gelekî Kurdan nas dikin. Kurdan çawa? Ez şexsiyen Yani weke ez herme cem birayê xwe ez wilo çime cem melik. Kêf û bi eşq û. Û kêliya min silav kiriye ez rûniştim wê dest tarîxa Kurda kê ji min re. Kurdan baş nas dikin? Baş baş nas dikin. Ji ku Kurdan nas dikin? Ez benî li gor ji min re got misteşarê bavê wî Kurd bû. Misteşarê bavî Ebdilezîz. Misteşarê Melik, Melik Ebdilezîz Kurd bû. Aha. Reîsê Erkaniyê wayî cêş Şêx Ebdilezîz el Kurdî bû. Û yanî Kurda xweş xweş nas dikin. Ah. Kurdan ji Selahedînê Eyûbî nas dikin yan? Aha. Aha, Kurda ji Selahedînê Eyûbî nas dikin û em gilkî spasiya wa jî dikin. Heta Selahedînê Eyûbî tarîxa wî û emcadê wî û çi kiriye di medarisê wa de jî tê xwendin. Weke Kurd nas dikin yan? A teb'an. Aha. Sefê çara min dersek da enwana dersa wa El Betel El Kurdî Selahedîn El Eyûbî. Vê evê û bi xeta mezin. El Betel El Kurdî Selahedîn El Eyûbî. Baş e di di pirtûkên wan yên perwerdeyê talîmê de qet behsa Kurdan tê kirin? A belê. Çawa behsa Kurdan dikin? Weke min ji te got tarîxa Selahedîn tênin û Kurd ev in û ebtal in û ev in û halo kirine û ev belê. Û di coğrafiya wa de jî ez vênam ez gelkî pê kêfxweş bûm bi xetkî erîd û mezin nivîsîne Îqlîm Kurdistan. Ê wallah min got Ereb û vênan ti jere ne. Di pirtûkê xwendinê de? Ha pirtûkê xwendinê de. Êm got ev jî baş e min çû şukra wa jî kir taban. Wallah ez neşaşim ez çûme îdare telîm jî ser vê mesela coğrafya wa min got gelkî spasiya we dikin. Ew muhtem min bod'ay me. Erê Hez dikin ji Kurdan Siûdî. Gelkî hiş Kurdan dikin. Wellahî kaka Siûdî wilo ewek li cem wa heye tenazul nakin ji kesî re. Gon bêjine wana em Kurd in dibê ala rasna ehfad Selahedîn. Dira bê ser xwe destê xwe didîne ser serê xwe. A wallah. Yani divê em heqê wa winda nekin û em şukra ji melik bigire û heta werî yekî biçûk em şukra wa dikin wallah. Doktor ez Xwedê rojkê dilê me nehiştine. Erê wallah. Ji roja ez çûme Siûdiyê 40 sale Newroz ji vir xerabtir em çêdikin. Qaek mezin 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 em digirin pîrek, zilam, zarok bi firqa bi firqa Kurdî folklor û belê folklor û reqs û stran û qiyamet heta berê sibehê. Wallahî carkê negotine me ev çi ye hûn çi dikin û çima hûn vê dikin. Na wallah. Doktor ez hez dikim behsa Efrînê bikim, behsa Serêkanî bikim. Li wê derê întihakat çêdibin, binpêkirin çêdibin. Pirraniya wan binpêkirinên ku çêdibin jî grûpên ku xwe îslamî dibînin wan binpêkirinan radibin. Belê kak Dilbixwîn ez şukra te dikim ser vê sualê. Wellahî ev tişta ku dibê bi navê îslamê îslam ji wa berî ye. İslam qebûl nakêt herê xanî xwe ser erdê xelkê çêkê bê iznawî. İslam qebûl nakêt herê rojê 100,000 darê wa bibirê. İslam tiştekî İslamê divê denîne ebeden divê em İslamê xweşik fêm bikin. İslam dînê edaletê ye. İslam dînê heqiyê ye. İslam ferqê naxê nabeyna ev Kurd e û ev Ereb e. إن أكرمكم عند الله أتقاكم يا أيها الناس إنا جعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم فبأي حق أزي إم خانية ناف عرضي خلقي دا تشيكم بأي حق أزي إم داري عالمي برم رزقي وا تشكي إسلامي وارنينا إنما إسلام خستنا شخرا وكا قوتي هنجتك وبي في في أواهاتكن. Ez ji vir dibêjim û ez ji her kesê misilman re dibêjim em ji vê îslamê berî in û Xwedê jî ji wa berî ye. Ew kesên ku baweriya xwe bi wan tînin doktor, wan weke yanî mesela li ên ku li wê derê mane yanî hinek hene baweriya xwe bi wan tînin ku ewna îslam in û misilman in û tiştê ku ew dikin rast e û îslam vê yekê dixwaze. Ebeden wellahî tiştekî wa rast nîne. Tiştekî wa rast nîne. Yanî ehlê ras el eynî. Ehlê wa menatqê hidûdî xaniyê wa hemû nebişanine û birine. Erdê wa hemû stîlam kirine. Malê wa firotine. Ey heq, ey heq ma kafirin me ev. Na misilman in. Xwedê miletê Kurd kîja cihê bê mutemessike bi dînê xwe, bi îslama xwe, bi ewa xwe. Yani ev me bûne misilmantir? Na wallah. Wallahî wa îslam xistiye ji xwe re rayek derewa wallah. Wa Ixwan Muslimîn helwesta wan çawa ye doktor? Bi Xwedê Ixwan jî hijme nakin. Bi Xwedê Ixwan ez bare munaqeşe kiriye û min bi serahet gotewa. Min got dîn îslama wa ez behweriyê pê nayînim heta hûn îtîrafê bi hiqûqê me Kurda nekin. Em ehfadê Selaheddîn in. Doktor, Ixwan îtîrafê yanî Na wallah îtîrafê bi Kurda nakin. Ebeden. Şerê me dikin. Nego êm gu baba Salahaddin em Kurd li dinyayê hemû zean diş bo İslamê û hûn hatine dawa İslamê dikin. Yani ka çi ferqa neqeba me weye? Çi ferq heye? Çilo em ne Misirman in? Çilo hûn îtîrafê vücuda me nakin? Fe ez hêvî ji we dikim ku îtîrafê vücuda Kurdî bikin û İslama xwe serrast bikin. İnşaallah nema kes hîlal me dike bi İslamê. Biiznillah. Xwedê ez kîja erda Xwedê bim ez ê îlan kim bi seraha eno İslam berî ez va tişta. Wallahi inşallah ez ji İslamê jî fêm dikim. Wallahi doktora min di tefsîr û ulumê Qur'anê de ye. Fa weke gotî em em wilo bela jî naştexilin. Kurd bi İslama Ixwan el Muslimîn neyên xapandin. Na ebeden. Ne İxwan Muslimîn ne xeyrî İxwan Muslimîn. İslama me bes ji me re. Em welatê Kurdistanê her mentiqeke me muwezzeeke li şêxekî dîn û ew şêx alim e û xwedî îcaze ye û xwedî her tişt e. Em dînê xwe ji her kesî bêhtir fêm dikin. Çima em ê di riya Ixwan Muslimîn û li xeyrî Ixwan Muslimîn hereka İslamî di nava Kurda de hebû. الحزب الإسلامي الكردستاني دكتور محمد صالح الجمال سعودية çêkir Gabûrî ê bawer ke de alimê weke ixwan bû Gabûrî. Gabûrî ixwan bû kaka. Dev ji ixwantî qereha roja ku ji hevalê xwe re got ku hiqûqê Kurda yani em dixwazin em Misirman in. Çi lê vegerandin? Got bela ekrat bela betîx. Oha got. Belê wiha gotinê. Wextê ha gotinê dev ji wa qereha. Dev ji wa qereha nihaiyen hat Hizba Hereka İslamî Kurdistanî çêkir. Vêca weke gotî me ne İslam ne am e ne ji hin kare ne ji hin kare ye. Erê wala. Doktor kêfxweş bûm. Gelek tiştekî din mabû tu bêjî. Wey tu sax bê. Wey walla ez gelekî spasiya we dikim û ez şukra we dikim û ez ji Xwedê dixwazim ku Xwedê Teala emrê serokê me dirêj ke û întîsar ke ser dijminê wî û Kurdistanê ser destî wî çêke û em bibînin. Ji ber ku ji me re gelekî muhim e. Anha ev wed'ê nû ji caliyata re Eweke mezin hate çêkirin. Hate çêkirin. Êm hê bi serok re nerûnişt me ji bo wed'ê wê û em ka em çi xutwatê nû bavêjin. Ilmen tişta serok gotî û me his kirî ew ew tişt hemû me pêk anîne. Tiştek nemaye canbê îctîmaî, seqafî, siyasî me Siûdiyê de nekiriye. Siûdî tiştekî mezin bikin Siûdî Siûdî merceiyeta welatên Erebî ye. Wallahî Siûdî bi me re niyê bilmî. Wallah Siûdî em nikarin înkarayê bikin. Zor zor spas Doktor Şukrî Hesen Îbrahîm Serokê Rewenda Kurd Siûdî mîvanê min bûyî. Emrê te jî dirêj be. Wey tu sax bî. Wey hûn sax bin. Her demê her hûn hebin hûn serfiraz bin inşallah. Mala te ava. Wey hûn sax bin. Serçavê min. Ser û çav nêşin.